Dema welatek were dagirkirin û hemû xweşikbûnê werin dizîn, wî wextî keç û xortê wê axê bi hezaran diherikin qadan. Tenê ji bo wî ewrê reş û tarî li ser roja welatê xwe rakin, bi qehremantî şer dikin, heqîqetê dixin nîşana serkeftinê. Ev nîşan jî di Kurdistanê de hat nivîsandin, bi refan hevalên qehreman derdikevin, xwîna xwe fedayî wê axê dikin û di oxira wê de şehîd dikevin, destana dineqişînin, bi wate jiyan dikin, rêhevaltiya rast dibe sembola serkeftinê ji bona wan. Ne mumkin bû ku Mirov jiyana van hevala bibîne û pê bandor nebe, di nava ewqas şerî de, zor û zehmetiyê de, îradeya wan, ken û eşqa we ya jiyanê ti carî li ser lêvê wa kêm nebû. Yek ji wan rêhevalan jî hevala Evrîm bû. Evrîm di welatekî wisa de hatibû dinê, her tim berxwedanî û destan tê de hatibû nivîsandin. Rêheval Evrîm ji Amedê bû, warê Zeryan û Çiyageren bû. Nav û paşnav? Evrîm Mamed. Navê rastî? Nurten Varan. Kengî dayik bûye? 95. Kengî tevlî bûye? 2013. Mirov her dixwest wekî Evrîm be, dilgerm û girêdayî axa xwe be. Ji destpêka berxwedana serdemê Evrîm xwest cihê xwe di wir de bigire. Bi rêhevalên xwe re dîsa rêwîtiya xwe dest pê kir. Bi eşq û heyecanekî mezin cihê xwe di wê berxwedanê de girt. Ken û rihê wê yê xweşik roj bi roj mezin dibû, dihişt hevalên kêleka xwe her bi moral û coşek mezin be. Hedef û armanca te? Rêya şehîd û rêya serokatî meşandin gelê bindest. Evrîm wisa di bîra min de ma, axaftina wê her tim ev bû, Em ê nehêlin rûndikê dayikan biherikin, em ê ser bikevin. Xwe kirin kemberek ji agir derdorê çiyayê Kurmênc de û her zeytûnek bi dilopa xwîna xwe avdan. Rêheval Evrîm heya dawî bi berxwedanek mezin sekna xwe nîşan da, bi hevrêyên xwe re yê weke Avesta û Ronahiyan dîsa di dîrokê de navê xwe neqişandin. Bi tîpên zêrîn di rûpela berxwedanê de hatin xemlandin, bûn sembola berxwedana serdemê û di oxira wê de şehîd bûn. Ey Dersimê wedatê me Porê zera min kezîne Ey Dersimê wedatê me Porê zera min yekê me Karê Xwedê kes nizane Ez nesîbê canê kê me. Karê Xwedê kes nizane Ez nesîbê canê kê me. Way li min ê, way li min ê Zeriya min çû pez xwêlanê.